Dibistanan paqij dikin. Karê xwe bi ser hev de tînin û xwe ji bo sala nû ya xwendinê amade dikin. Dewama rêvebiran li dibistanên bajarê Qamişlo ji bo werzê nû hate destpêkirin û navê xwendekaran jî têne tomarkirin. Dewama me dest pê kiriye û li her dibistanekê şixulê 14 15 mamosta weke bê dewam dikin û em kara xwe dikin umûrê xwe yê dibistanê em cahiz dikin. Tilaba em qeyd dikin, em dibarê xwe weke bê timam dikin, em paqijiya xwe yê dibistanê dikin, em umûrê xwe weke bê jî ji bo sala nû em cahiziya xwe dikin. Di 15 vê mehê de bi vî awayî zingilê dibistanan li Rojavayê Kurdistanê lê didin û bi dehan hezar xwendekar berê xwe didin dibistanan. Wezareta Perwerdê jî dibêje bi heman şêwazê salên derbasbûyî ew ê kar bi sîstema nirxandina rojane bikin. Derdora 1000 dibistan li bajarê Qamişlo û gundewarê wê hene ku ji aliyê rêveberiya xweser ve serpereştiya wan tê kirin. Rêbazê xwendinê li wan dibistanan jî ji aliyê Komîteya Perwerdê ya ser bi heman rêveberiyê ve tê nivîsandin. Meseleyê minhac û guhertina wan, ji xwe tu guhertinê cezrî yan jî bingehîn çênebûn di hundirê minhac de. Tenê ser esasê nêrînê mamosteya pêşniyarê mamosteyan ku dawiya salê de civîn ji wan hatin çêkirin, ev guhertinên guhertin hatin çêkirin ê yanî şaşiyên nivîskî hebûn hên têde, şaşiyên çapxaneyê hinekî têde hebûn, ew hatin serrastkirin. Ema guhertinekî bingehîn têde nehatin çêkirin û hazirkirin. 3 500 000 pirtûk ji bo xwendina 2019-2020 hatine çapkirin. Ev di demekê de ye ku gelek têbinî li ser rêbazê xwendina rêveberiya xweser hene ku bi awayekî îdeolojî hatiye dareştin û ev heyama çend salan e bûye cihê nakokiyeke mezin di navbera her du aliyên Kurdî de. Vîvyen Fetah, Rûdaw, Qamişlo.